Belê temaşevan hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser daxuyaniya Rêveberiya Xweseriya ser bi PYD ve li Efrînê niha di rêya Skype ve mamosta Rêzan Şêxmûs endamê serkirdayetiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê li gel min e. Mamosta Rêzan Dembaş di daxuyaniya xwe de PYD Rêveberiya Xweseriya ser bi PYD ve nasnameya Efrînê kir bi Sûrîbûn tekezî li ser wê çendê kir û got ku hêzên wan di dema şeş salê borî de bi erkên xwe dirabûn. Li ser çi binemayekê PYD nasnameya Efrînê ya Kurdî guhart kir bi Sûrî bi tenê di demekê de ku serdemê Osmaniya navê wê Çiyayê Kurdax bû û piştî wê jî bi Çiyayê Kurminc hate naskirin. Sedem ji çi bû? Ez bawer dikim îro yanî ev şerê gel li Efrînê çê dibe, ji xwe em weke Encûmena Niştimanî Kurdî, wek Şepêla Pêşeroj em vê şerî şermezar dikin û em dibînin jî ke îro hikûmeta Tirkî tevlî van leşkerê xwe, leşkerê yê ku tê naskirin bi navê hikûmeta mueqet yê rikbera Sûrî, ew şer herwa nakeve xizmeta miletê Sûrî bi tevayî de û nexasim Kurd jî kê. Ji ber vê yekê jî em dibînin yanî berdewamkirina vî şerî wê alozîn zehmet çêbike di pêşeroja Sûrî bi tevayî de, nakokiyên meztir wê çêbike di navbera wan pêkhatiyê Sûrî bi xwe de. Lê ev daxuyaniya ge îro PYD derdixe em ti carî li cem ma ne cihê matemayiyê ya. Ji ber PYD ji roja yekemîn de têkiliyê wê ji rejîma Be's qut nebûne, ji rejîma Beşar Esed qut nebûne. Weka we jî di raporta xwe de diyar kir ev Kiryarê ku PYD'ê dikirin li seranserî Kurdistanê, Kurdistana Sûrî, ew hemûn bûn sedemeke serekî gi nehişt yekrêziya Kurdî çêbibe, nehişt gi pêşmergê Kurdistana Sûrî derbas bibe, nehişt gi miletê Kurd bi temamî bi wilqa hejmarek yanî mezin ji miletê Kurd îro penaber bûne di ber siyasetê PYD'ê de. Tevlû cardî ez dibêjim îro ev siyasetê PYD'ê Bû sedemek ku hişt ku hikûmeta Tirkî vê biryarê bistêne û vî şerê ha bike, tevlû ev şer bi rastî jî şerekî qirêj e. Em dizanin îro dewleta Tirk gi bikeve erda Kurdistanê de ti carî wê jê dernekeve, wê rolek gelek xerab di pêşeroja Sûrî û Kurdistanê de bilîzê. Lê ev biryara PYD teslîmkirina Efrînê ji rejîma Beşar el Esed re biryarek herî xerab e, didê xuyanîkirin Çiqasî li cem wê ew projeyê ku me tim û tim me digot ti proje li cem PYD'ê nîne di aliyê projeyê neteweyê kurdî nikarê berevaniyê di ber miletê kurd de bike, nikarê berevaniyê di ber hiqûqê mafê miletê kurd de bike ev didê xuyanîkirin ev biryara ha yê me di wî wextî de em çilo em şermezarkirina Li vî şerê leşkerî yê hikûmeta Tirkî dijî Efrînê em şermezar dikin, em wilo jî em dibînin ev siyasetê PYD'ê berdewamkirina va siyaseta dijî miletê Kurd û û karê ku îro dike, xwesteka wê ku îro Efrînê teslîmî rejîma Beşar el Esed bike, metirsînek mezin li cem me çêdike, didê xuyanîkirin çiqasî ew Tiştê ku îro hene, yanî ez bawer dikim weke planin belkî hebin di navbera hikûmeta Tirkî û ya rejîma Beşar el Esed de û ji ber vê jî ke îro ev wê rolek gelek xerab bibe ji ber em niha tiştê ku li Sûrî bi temayî çêdibe û îro mesela Cinêv û Sûşî ev yek ji van tiştê ku em jê ditirsin gi çêbibe. Ji ber vê jî em di wê baweriyê de ne em naxwazin ge îro cardî ser Xwîna miletê me were rijandin li Efrînê û em bibin cardî kaxezek di destê van dewletan de û em em qelenekî giran bidin. Ji ber vê em dibêjin yanî PYD berdewamkirina siyasetê PYD wê nekeve xizmeta miletê Kurd de û ew ê bêhtir rolek xerab bilîzê di pêşerojê de. Baş e mamosta Rêzan, di daxuyanî de hatiye ku çekdarên PYD'ê di dema şeş salên borî de bi erkên xwe dirabûn. Bi sedema rabûn bi vî erkê bi hezaran xort û lawên Kurd li bajarên ku ne Kurdî ne ji bo kontrolkirina ew bajaran hatine kuştin. Ev sedema bi erkrabûn bes bû ku ev jimare herî gelek ya xorta bê kuştin? Yan ku mebestek jê heye? Na, bêguman yanî ji destpêkê de me got, me got ino îro pkk îro PYD Bi rastî yanî wextê gi ji destpêka gi rejîma Beşar el Esed herîmên Kurdî teslîmî wê kirin ji Dêrikê heta Efrînê, mebest jê ew bû ku PYD bikaribe bi. Bi erkê erkê muxaber erkê emnî rabe, erkê parastinê rabe. Îro ew bû yê ku karîbû bêhtir destê xwe dênê ser herêmên kurdî, dikarîn wên rikberiya Sûrî yanî şoreşa Sûrî di herêmê kurdî bi tevayî de sekinandin, karîbû bi bêhtirî ji milyonekî miletê kurd penaber kirin, karîbû wan çalakvanên siyasî hemûa derxê derve, ev hemû jî kê didê xuyanîkirin û PYD ti projeyê netewî kurdî li cem wê tune bû, bi tenê dixwest bêhtirîn bi rolekê bilîzê xwe bidê nasîn û dikarê di kar ra bike di Sûrî de bêhtir têkeve xizmeta acendat û bercewendiyê wê taybetî de. Ji ber vê jî yanî niha weke em dibînin yanî îro dewleta Tirk êrîşî leşkerî diberde Efrînê lê wextê ge şer îro siyaseta PYD'ê heta niha berdewam e di şerê Encûmena Niştimanî Kurdî de. Yanî îro şerê ku weke ku PYD'ê şerê Encûmena Niştimanî Kurdî dike û şerê partiyê wê dike şerê Tirka bi xwe nake. Em bi rastî tiştekî ecêbmayî em dimênin. Çilo di wextê ku ev qas şer çêdibe di Efrînê de, di wê demê de şerê encûmenê tê kirin. Di wextê ku îro encûmen nikare tiştekî bike, wextê ku hemû PYD karekî gelek xerab dijî encûmenê kir, serkirdê wê xistine zindana de, gelek ji çalakvanê wê xistine derxistine derve, bi hezara xor derxistine derve, wextê gava heta îro Bîrûwê wê şewitandin, bîrûwê wê girtin, nehiştin ge leşkerê Pêşmergê Roj derbas bin, hemû jî kê sedem bûn xwestin encûmenê zeîf bike. Hîro heta îro jî PYD berdewam e di vê siyaseta xwe de ya ku nexwaze yekrêziya kurdî çêbibe, naxwaze miletê kurd karibe bi rastî bi erkê xwe re bê. Di berevaniyê di ber Kurdistanê bi tevayî de bike. Yanî îro ez bawer dikim, ez bawer dikim ti carî qebûl nake PYD pêşmerge derbasî Efrînê bikin, bibin ku berevaniyê di ber Efrînê de bike. Lê wê qebûl bike rejîma Beşar Esed derbas bibe. Yanî bi rastî tiştekî Baş e, baş e mamoste, mamoste Rêzan. PYD, PYD di dawîn daxuyaniya xwe de daxwaz ji rejîma Esed kir ku bê bi erkê xwe li hember Efrînê rabe û sinûrên xwe biparzê, bi kurtî ku derbasî Efrînê bibe. Rijêmê bêdengî hilbijart. Sedem jê çi ye ku bêdengî û li wan nevegera? Tu zanî yanî îro ji ber vê jî kê yanî em dibêjin îro bi rastî xuya ye yanî mesela pirsgirêka kurdî bi tevayê Kurdistanê de îro kes kes alîkar nîna ji kurda re. Ji ber çend sedemê serekî hene îro ecindat û bercewendiyê dewleta ne Bêhtirîn dixwazin bi va dewletê hawîrdor re bikin. Îro wek em dizanin, îro çilo Tirk dewleteke dagirker a ji Kurdistanê re, îro wilo jî rejîma Beşar el Esed eynî ew jî dewleteke dagirker a ji Kurdistanê re. Ji ber vê jî kê îro wextê ge ew daxuyaniya PYD ya ku dixwaze ge Beşar Esed cardî vegerê Efrînê wê qebûl nake, ji ber ew dixwaze bêhtirîn xortên Kurda di Efrînê de werin kuştin, bêhtirîn dixwazin herêman Kurdî xera bikin, ji we re ne gelekî derd e weka hikûmeta Beşar Esed yan rejîma Beşar Esed Efrîn çi pê werê ji wê nake re, yanî îro tiştê herî serekî li cem rejîma Beşar Esed ew e ku karibê kursiyê xwe biparêzê, rejîma xwe biparêzê, cem wê miletê Sûrî bi tevayî Firotiya li cem wênakê yekî go go melyonek Sûrî bidê kuştin, nîvê Sûrî xera bike, wê ji wî re ne gelekî derd bê Kurdê go îro têne kuştin di hundirê Efrînê de. Cardî ez dubare dikim îro gelek xwendineke nû tê xwestin îro ji Sûrî re, ji rewşa Kurdî re. Îro ti carî PYD bi va siyasatê xwe berdewamkirina va siyaseta dijî Encûmena Niştimanî Kurdî, dijî miletê Kurd û dijî Mafê miletê Kurd wê nekeve xizmeta wê bi xwe de wê nekeve xizmeta miletê Kurd de, bil'eks bêhtir wê te'del miletê Kurd were, wê bêhtir dijminê miletê Kurd wê zêde bibin. Îro çiqasî PYD xwest xwe çiqasî îtîmad dikir ser Rûsya, çiqasî îtîmad dikir ser Îranê, îro bi hesanî karîbûn dev ji PYD berdin, karîbûn wê wê bihêlin û îro ew bi xwe dibêjin Rûsya xiyanet me re kir, wilo ya îro dewlet li acindat û bercewendiyê xwe digerin, ne li te digerin. Îro PYD karîbû çilo karîbû xwe bidê qebûlkirin wek yekî desteke destê van dewleta de karî xizmetê ji wan re bikê. Gereka PYD heke rast bû dixwest Mafê miletê Kurd biparêzê, dixwest mafê miletê Kurd bênê ser erdê. Divabû bêhtir destê xwe têxê destê Encûmena Niştimanî Kurdî de, bêhtir berevaniyê di ber miletê Kurd de bike, qebûl neke îro penaber çêbibin, kesekî ji Kurd nexê zindana de, heta îro tevlû wî qaşerê ku çêdibe hîn serkirdê Encûmena Niştimanî Kurdî di zindanê wê de ne, hîn berdewam e di dijîtiya xwe ji Encûmena Kurdî û siyasetê wê re. Baş e mamoste Rêzan, di dema ku êrişa Tirkiyê ser Efrînê dest pê kirî û heta weke îro gelek welatên navdewletî helwêstên xwe dane xuyakirin mîna Amerîka, Rûsya, Almanya, Yekîtiya Ewropa, Civaka Navdewletî, Encûmena Ewlekariya Navdewletî civiya û gotina hemûyan bi tenê ew bû ku sivîl bêne parastin û hemûyan di helwêstên xwe de piştevaniya êrîşa Tirkiyê kirin û gotin ku ji mafê Tirkiyê ye sinûrên xwe biparêzê. Ev helwêsta nerênî ji boy Kurda û erênî ji boy Tirka sedem ji çi ye? Zelal e, hişkere ye, yanî îro xuya ye bercewendiyê dewleta nayê yanî îro ji bo Kurda tenê ye. Îro ji wara wek dewleta Tirk Giringtir e, yanî giringbûneke mezin ji dewleta Tirk heye ji nisbet Amerîka re bê, ji Rûsya re bê, ji alemê tev de re bê. Yanî îro ew wê her wa bixwazin bercewendiyê xwe bi va dewleta re xurt bikin. Îro ji wa re dewleta Tirkî gelekî muhim e. Ji ber vê jî kê Kurd ne wiqasî muhim in. Îro ji wa re wextê gava çeka didina PYD û şer bi PYD dikin. Mamoste mamoste Rêzan siyaseta siyaseta PYD jî ne sedem webû ji bo van helwêstên navdewletî? Xuya ya zanê gelkî jî xuya bû hişkere bû ew tişta ku ezmûna ku îro li Kerkûkê çêbû zelal bû xuya bû dewlet li cem wan bercewendiyê xwe ecindatê xwe digerin ne li mafê miletê Kurd digerin ji ber vê jî kê gereke Kurda nerîn wa zelal ba hişkere ba ne îro çilo her dewletek li bercewendiyê xwe digerê gereke Kurd jî kê li bercewendiyê xwe bigerin îro dihate xwestin bi rastî Kurd destek bin bêhtir destê xwe têxin destê hev de karibin bi rastî cebheke xurt çêbikin dijî Tirka bê dijî her kesê ku îro dijî miletê Kurd derdikevî ji ber vê jî kê divabû Kurd zanibin çi di lîstikê duwelî de çêdibin Ti carî Amerîka yan Rûsya yan kes piştgêriya miletê Kurd rake, her kes piştgêriya bercewendiyê xwe û ecindatê xwe di Sûrî de dike. Ez bawer dikim di dema pêş de wê gelek zehmetî di pêşiya me derkevin. Îro PYD berdewamkirina wê di va siyasetê wê de wê wê bibe tiştekî gelek xerab ji PYDê bi xwe re û ji miletê Kurd re. Mamosta Rêzan, pirsa min ew bû ku siyasetên PYDê sedem bû ji van helwêstên navdewletî re? Ez bawer dikim îro wek em dizanin îro her kes dizane ku PYD îro beşek ya ji pkk ye û ji ber vê jî kê em bixwazin nexwazin em çiqasî yanî îro pkk bixwaze yan PYD bixwaze vê meselê veşêrê nayê veşartin. Ji ber vê jî kê yanî îro ne bi tenê Ji ber siyasetê pkk ya bi tenê jî ji ber îro PYD nikarîbû dosta ji xwe re çêbike. Zanî, ji wê re gelkî giring bû bêhtir xwe bidê karîbû bêje no ez karim ji we re kar û xebata bikim. Te hevpeyman bi dewleta re çê nekirina. Îro ew qa xortê Kurd yê ku dihatin kuştin di Reqayê de, di Minbic de, di Dêrê de ew hemû jî kê diket Te bêhtir xizmetê van dewleta de nedikete xizmeta kurdayetiyê bi tevayî de. Ji ber vê jî ez bawer dikim îro yanî bercewendiyê va dewleta wê tim ji wara ew ê ya serekî bê, wê ne mafê kurda ya serekî bê. Baş e mamosta Rêzan, gotûbêjiya me bi dawî nehatiye. Mijareke din mijara civînên Viennayê û danûstandinê wê li ger te gotûbêj kim, li gel em li bimêne.